Lenkarê hilbijardin di navbera namzedan da bi awayekî pozberî dimeşe. Namzeda AKP Mehmet Özhasekî di aqaftinên xwe yên mîtîngan da berevanên xwe bi terorîzmê tewambar dike. Berevanê Özhasekî yê bihêz namzedê CHP Mansur Yavaş zêde têkilî qiseyê wî nabe. Lê namzedê Partiya Demokratîk a Gelan, HDP Filiz Kerestecioglu û namzedê Partiya Saadetê Mesut Dogan nerazibûnên xwe yên derheqê namzedê AKP Özhasekî da diyar kirin. Özhasekî di qisedaneka xwe de gotibû heke îtîfaqa din qezenc bike dê fatureyên we yên avê ji vî şundatir mîlîtanan dê ji wera bînin. Li beramberî vê berteka endamên HDP Filiz Kerestecioglu bi nükteyî bû. Dibêjin ew ê faturayên avê ji aliyê milîtanan ve were belav kirin. Ez jî dibêjim gelo milîtan zûtirin belav dikin. Anko gelo ceribandina wan bi xwe bi milîtanan re heye. Diyare ku bi xwe bi milîtanê Daişê re belav kirine û dizanin. Bi rastî mirov bi siyasetekî hûsa tenê dikene. Xeyrî kenînê qîmeta van axaftina tune. Rastî siyaset wan nabe. Namzedê Partiya Saadetê Mesut Dogan jî di civîna vîzyonê da balkişan ser qisedanên namzedê AKP Özhasekî û got bi tirsandinê dixwazin dengê hilbijeran bigirin. Lê bila gelê me bizanibe ku kî qezenc dike bila bike wê mîlîtan fatureyên we yên avê ji we re neyne. Kê qezenc dike bila bike xwaziya Partiya Saadetê qezenc bike xwazî CHP yan AKP qezenc bike ferq nake. Bez gelê me bi tiştekî bawer bin. Fature we ya avê wê mîlîtan belav nekin. Yê ku bez derdê wan ji bo mala xwe nan anîn be. Ango birayê me yê Enqerê wê belav bikin. Bi tevahî hilbijardinên Tirkiyê lê bi taybetî jî pêşbaziyên hilbijardinên yê Enqerê gelek berberî derbas dibin. Ev hilbijardinên şaredariyê bi xeta şaredariyê de derketiye. Ketiye xeteka man û nemanan partiyên siyasî. Eyüp Demir, Deng Amerika, Ankara.